Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbî Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat wesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çardehê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhî selat wesselam ku nozdehê meha Gulanê ji sala 2019 roja Yekşemê Li gundê Xelîla, li camiyê piştî nivêja nîvro, em vê dersa he dixwênin ji sûretê Maîda ayeta 51 heta 57 bi Mala Muslim ê Mala Mezûn. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê wiha kerem dike, Ya eyyuhellezîne amenû. Hey wanê ku îman û bawerî anîne. Gelî bawermendan, gelî ehlê îmanê. Mezû Xwe Teala li vir dibakê me misliman e, me bawermendan. Yanî kesê ku bêje ez bawermend im, ev gaziya Xwedê jêrê ye. Xwe Teala di vir de wê tiştekî bêje ji me re. Ew çi ye? Gelo Rabbê Alemê di vir de çi ji me re dibêje? Nehiya me ji çi dike? Emrê me bi çi dike? Me ji çi re şiyar dike ka em guh lê bikin? Rabbê Alemê dibêje, La tettexizul yehude wen-nesara ewliyaa. Yehûdî û filaha ji xwe re nekine dost, serok û mezin. Wan nekine weliyê xwe. Yehûdiya û filaha. Nekine serok ji xwe re, nekine mezin ji xwe re, nekine dost û heval û sirdaş ji xwe re. Yanî bi çi awayî hûn wan bikine hevalê xwe, bikine mezinê xwe, hûn hej wan bikin, hûn samîmiyetê bidine hev, hûn sirrê xwe ji wan re bêjin. Wilo nekin. Ê îro mezinê dinyayê kî ne? Misliman kî dikine Misliman kê dikine mezinê xwe? Amerîka û Îsraîl, Ewropa. Yehûdî nin, Îsraîl Yehûdî ye û Ewropa û Amerîka ev jî çi ne û yê NATOyê û yê Birleşmiş Milletler, Neteweyên Yekîtî, Yekîtiya Ewropa. Evane hemû fileh in, hemû Yehûdî ne. Dewletê got bê em Misliman in jî radibin çi dikin? Diçin xwe dikine bin natwa wa de û qanûnê wa têne û her tiştê wa îmze dikin û qanûnê ku xwestin di nav xwe de derdixin û wa qanûna têne dibê ji ber ku zirarekê nedine me bela xwe kafir bela xwe li me nedin em ê çin biya wa bikin em ê wa kine mezin ji xwe re. Ava Xwedê Teala me şiyar dike dibê van Yehûdî filan nekine mezinê xwe. Nekine dost ji xwe re. Ba'dhuhum ewliya'u ba'zin. Hinek ji wan dibine weliyê hev. Ji ber çi hemû kufr e. Di kufrê de yek in. Yehûdî jî fileh jî ji ber ku ji Îslamê derketîne, neyarê Îslamê ne di kufrê de dibine yek. Ev dibine welî û dost ji hev re. Çênabê ku win û ew bibine dostê hev. Dibê mutefîq. Dibê mutefîqê me ne. Em dostê hev in. Dostê hevî kevn in. Yaw kafira kengî dostanî ji mislimanan re kiriye? Kengî menfîeta mislimanan xwestine? Ti carî nabine dost. Bi devê xwe rê wilo dibêjin ê ev 200 300 sal e ji xwe vî sed salê dawiyê Van dewletê Mislimane ê ku di bin natoa Amerîka û Îsraîl de ne û di bin Birleşmiş Milletler de ne ji binê natoa wa derneketine ka çi xêra wa dîtine? Ji kuştinê pê ve, ji talankirinê pê ve çi dî ji dest wa dîtine? Ev sed sal e ji roja ku nato ava bûye dewletê Mislimana a di binê natoyê de ne. Ka bila dewleteke Mislimane bêje min ev menfîeta he ji natoyê dît. Dewletê ku ji xwe ve di binê NATOyê de ne, Amerîka hincetek li wa dîtiye, herbeyê ji wa de re kêm nake. Dibê ez ê demokrasiyê bime wê dirê, ez ê edaletê bime wê dirê û ji kuştinê û ji herbê û ji talankirinê pê ve nebiriye wê. Ava Iraq li ber çavê min. Ava Afganistan wilo, ava Yemen wilo, ava Lîbya wilo, Sûrî eynî wilo. Ti dewleteke muslimana rehet nehiştiye. Ti menfîet ji wan re kiriye. Ez binê natoyê. Ew bi xwe ji xwe re sîlaha çêdikin. Her teqlîd sîlahê mezin ê kîmyewî ê nukleîrî ji xwe re çêdikin û ev dewletê ku ji xwe ve di bin natoa te de ne ê de ka bihêle ew jî sîlaha bide wan. Ji xwe nahêne ku sîlaha çêkin. Sîlahê ku çi ew bi xwe çêdike ê ê mezin ê sîlahê mezin nadê wan. Sîlahê kevnik ê ku bi têrî wanayê difro ew jî difiroşê de û sîlah na mezin nake nav me pê va dewtê misilmanan de dewtê ku dibê em misilman in û ji xwe ve di bin natoa te de ne. Ka gelê dewtê misilman in. Nahêne hûn sîlahekê çêkin. Nahêne hûn petrola xwe derxin. Nahêne hûn ti tiştî bikin. Ka yê di dostê we yê çi ye? Mezin e ev ayetê Quranê me negotin me negotin me ser guhê xwe re avêtin heta ku êdî kafir me wa kirin mezinê xwe a êdî vî tiştî têne serê me. Wemen yetewellehum kesê ku van kafira bike welî û mezin ji xwe re minkum ji we kî ji we wa bike weliyê xwe fe innehu minhum ew jî ji wa ye. Kesê ku kafira bikine mezinê xwe ew ne ji misliman e ew jî ji kafira ye. Ê naxwe ha niha em misliman em bê misliman in ê virra. Dewletê îslamê dibê em misliman in virra. Mezinê va dewleta dibê em misliman in virra. Çima? Ê go herê kafira yehûdiya fila bike mezinê xwe ew ne misliman in. Ya va ye Xwedê Teala dibê ew î ji wa ye. Naxwe niha ti dewletê misliman e ne ji mislimanan e. Ev dewletê got bê em misliman in, Xwedê dibêje ev ne ji misliman in ev ji wan in. Yanî ji yehûdî filahan in. Piştî ku te çû te ew qanûnê Ewropayê, te qanûnê Amerîka, qanûnê Îsraîl, qanûnê kafira te anîne nav xwe û te xwe kire bin natoa wa de û te bê wan te qanûnek dernexist, te bê wa te îmzekek navêt û te her tiştê ku xwestin te kir tî jî ji wa yî, Xwedê dibêje tî ji wa yî. Înne Allah la yehdil qewme zalimîn. Xwe Teala qewmê zalim hîdayet nake. Yanî ev ê ku zulmê dikin bi çi? Bi mewalatihim el kuffar. Bi veya ku diçin kafira dikine mezinê xwe, dikine dostê xwe, dikine mutefîqê xwe, Xwe Teala dibê evana qewmê zalim in. Yanî ji rêderketî ne. Zulm çi ye ku tu tiştekî dênê ne cihê wî. Yanî cih Cihê vî tiştî ev e, tu tu nadênî wir tu dênê dereke dî. Ê heqê dostaniyê, heqê mezinatiyê. Heqa em kê bikine mezinê ji xwe re? Em Xuda û pêxember û misilmana bikine mezinê xwe. Ê heq, heqê mezinatiyê ji Xwedê û pêxember û misilmana re ye. Tu wî heqî ji Xwedê bistênî tu bidê kafira, tu kafira bikê mezinê xwe ve te zulm kir. Haydî ya Muhammed, fetara tu dibînî ellezîne fî qulûbihim merazun, ew ê ku di qelbê wa de nexweşiya munafiqtiyê heye, yanî baweriya zeîf heye, weke Abdullahê kurê Ubey ê munafiq. Evana çi dikin? Yusari'ûne fîhim, dilezênin, xebatê dikin, diçin û tên ku kafira bikine mezinê xwe. Mana wê çi ye? Ê ku kafira bike mezinê xwe, Çiqa bi devê xwe bêje ez musliman im jî Xwedê Teala dibê di qelbê wî de nexweşî heye yanî dibê munafiq e. Yanî tu mêzênê li vê Rojhilata Navîn dibê Orta Doğî va dewletê musliman e, pêncih dewletê ereba hene û ji xeynî yê ereba ev dewletê ku dibê em musliman in. Mezinê wa tu mêzênê li mêj dikin, mezinê wa rojî digirin, mezinê wa Quranê dixwînin, mezinê vana rojî digirin, diçine hecê. Em dibê qey em mezin ji me ne. Ê piştî ku diçê qanûnê kafira tên û kafira dikine mezinê ji xwe re û bê kafir hero li ber deriyê kafira digerin. Hero antlaşmana wa îmze dikin. Bara antlaşmana îmze dikin. Peymana tavêjin îmze dikin. Li ber deriyê kafira digerin. Tu dimêzênê va zahir misliman xuya dikin. Xwe tane bê avana di qelbê wa de nexweşî heye eva munafiq in. Her devê xwe çiqas be misliman in jî xwe tane dibê di qelbê wa de nexweşiya munafiqtiyê heye. Lewra çi dikin? Yusari'une fîhim. Ji bo mezinatiya vana ku kafira bikine mezinê xwe Di xebatê dikin, dixebitin, sekin wan nakevê. Tu dimêzêne mezinê dewletê Îslamê sekin wan nakevê. Herol ber deriyê Ewropayê ne. Herol ber deriyê Amerîka û Îsraîlê ne. Herol ber deriyê kafira û îtîfaq û komê wa diçin û tên. Çi şertî bidine ber wa wî şertî îmze dikin. Êdî çima diçin halo hinceta xwe tênin? Yanî çima diçin kafira dikine mezinê xwe? Yeqûlûne dibêjin halo uzrê xwe mazeret hinceta xwe halo tênin. Mu'tezîlîne anha ji ber vê uzrê xwe dibêjin dibê nexşa en tusîbena daîretun. Em ditirsin ku belakek bi ser me de were. Êdî ji ber wê ke em ê çin kafiran bikine mezinê xwe, dihaqa bela hatin. Ev kafir werin arî me bikin. Îro dewletê Mislimanan hemû ne wilo dikin. Çima diçin dikevine binê NATOyê de? Şertê NATOyê hemû îmze dikin qebûl dikin. Dibê heka herbek çêbû de qena Amerîka û Îsraîl NATO werê arî me bikin. Yaw ka heta niha ji wextê ku NATO ava bûye û dewletê Mislimanan çûne ketine binê NATOyê de Amerîka û Îsraîl û ev 5 heb Û yê wê ê dewamî kengî hatine anî misilmana kirine? Ê kengî hatine anî we kirine? Anî wane kirine. Dibê yanî ji xwe ve ji bo rojeke halo diçin kevine binê Ewropayê de û binê NATOyê de û ti carî ji roja ku NATO ava bûye hê rojekê arî dewleteke misilmana nekiriye. Her tim Amerîka wê çil dewleteke misilmana bixê wê hincetekê êlê wê çê wê dewletê herbêkê û êdî bakê wê bakê baqa dewletê diyê misilmanê bê heydî wî jî binê NATOyê de werine arî min bikin. Ê dika rojekê bila misilman jî li dewleteke kafira bixin û êdî bila ew dewletê NATOyê bila werin arî wê dewleta misilmana bikin. Hê wilo çê nebûye. Her tim kafir diçê hincetê li welatekî misilmana tênê. Mesela Amerîka wê li Afganistanê xê, li Afganistanê xist a 15 sal in li Afganistanê xistiye. Hincetek lê dît got Afganistan teror e. Ha, em vê xilas bikin. Got Afganistan teror e. Tamam. Amerîka bakire waqa dewletê NATO'yê got heydê got werin bi min re hûn ê li Afganistanê bixin. Û hê jî dewletê Musulmana Arî Amerîka li Afganistanê ne nobeta wê digire, jê re xizmetê dike. Li Yemenê eynî wilo, li Lîbya eynî wilo. Amerîka Lîbya xira kir, ne bi tena serê xwe xira kir. Bak kire waqa dewletê Mislimana got heydê got hûn dinê NATOyê de ne, got werin arî min em Lîbyayê bixin. Iraq eynî wilo. Ev 20 sal in Iraq eynî wilo. Sih sal in. Ne 20 sal in. Sûrî wilo. Sûrî eynî wilo. De ka bila rojekê êdî dewleteke misilmana li yek Ewropa bixê ka bê ma Amerîka û NATO wê çin arî wê dewleta misilmana wê li wê Ewropa xin an no. Ê wilo çênebû kî wilo nabêje. Ev ji xwe ve dibê wextê ku belakek hate serê me de qena Amerîka werê arî me. Hê ti roja Amerîka arî we nekiriye. Heke hat jî aliyê her du aliya dikê. Sîlaha dê û ya dî jî dê û ya dî jî û dibê hevdu biqelên, hevdu bikujin. Belê. Haka xelakek, belakek bi serê me de hat, bê deqene bi kafir arî me bikin. Erê. Wela yetimu emru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fela yemîlûna. Dibê îşê Muhammed neyî sererast e, dibê arî me nake, ti feydekê nikarê me bike, êdî dame çin kafiran bikine mezinê xwe. Êdî Xwedê hal bû. Feasa Allahu en ye'tiye bil fethi. Muheqeq hêvî heye ku Xwedê Teala fethekê yanî alîkariyekê ji pêxemberê xwe re bêne ku dînê dînê xwe zahir bike, bike hakim ew emr min indîhî Yan jî ji cem xwe emrekî yanî belakê bênê ku van munafiqa eşkere bike û wa behd kê. Êdî feyusbihû em munafiq wê bigerin ala ma eserrû ser wî tiştê ku veşartibûn fî enfusihim di dilê xwe de ew şek û şubha ku veşartibûn ew mezinatiya kafira ku di dilê xwe de heş kafira dikirin êdî wê Xwe Teala vê eşkere bike ew jî wê ji ber vê poşman bibe. Ve yeqûlû, dibêjin, Ellezîne amenû, avanê mu'min, bawermend jî ji hev re dibêjin, piştî ku ev munafiq sirra wan eşkere bû, îdî musliman ji hev re halo dibêjin, Ehaula ellezîne aqsemû billahî cehde eymanihim, ma evê hene ewê ku wilo sunda asê bi Xwedê sund xwaribûn, Digot innehum lema'akum. Lê va munafiqa sondeke asê dixwar ji mislimanan re digot digot em bi we re ne. Di dîn de digot em jî hevalê we ne digot em misliman in. Wî dî diçûn çi dikirin bi dizî bi kafira re îtîfaq dikirin û kafir dikirine mezinê xwe û dostê xwe û hej wa dikirin. Îdî qale Teala Xwe Teala got, Habitat a'maluhum, emelê we hemû şewitîn, betal bûn, fe asbahû xasirîn, û xisirîn. Di dinyayê de hetikîn û ji xwe li axiretê wê Xwe Teala ezab bide wana. Naxwe sebebê ku îro em misliman di vê rezaletê û di vê bindestiyê de ne sebebê wê çi ye? Ku ev ayet û ayetê weke vê, gelek ayetê weke vê hene ku me hişyar dike di biwara fileh û yehûdiya, dibê ev fileh û yehûdî ti carî nabine dostê we, ev yehûdî û fileh ti carî xêra we, qenciya we naxwazin. Xwedê Teala digel ku me hişyar dike jî Me guhê xwe ji van ayeta re girtiya û em diçin ber deriyê Ewropa û Amerîka û Îsraîl û Birleşmiş Milletler û NATO û kafira û Yehûdiya. Em li ber deriyê wa digerin û em xwe ji wan re rezîl û kêm dikin û em wa dikine mezinê xwe. Ay loma Xwe Teala vî cezayê li dinyayê bi me dê nîşandan. Xwe Teala loma ev zalim û sazî ser serê me kirine. Sebeb hemû ev e. Ya eyuhellezîne amenû, Ey wanê îman anîna, men yertedda, kesê ji we vegerê, minkum ji we an dînî, kî ji we ji dînê xwe vegerê bal kufrê ba. Ev hê mislimana ji dîn neqera bûn, lê piştî wefata pêxember re gelek misliman murted bûn, ji dînê xwe vegeran. Ev hê tiştê ku neqewimiye Xwe Teala îxbara bi xeybê dike, dibê wê ev tiştê hev biqewimê. Û piştî wefata pêxember re cemaetek ji mislimana ji dîn derketin. Yanî evanê ku îmana wan zeîf bû, piştî wefata pêxember re êdî dev ji îslamê qeran. Lewma ma hûn îbadet ji Muhammed re dikin an hûn ji Rebbê Muhammed re dikin? Heke hûn ji îbadet ji Muhammed re dikin tamam rast e Muhammed miriye çû. Naxwe evê wilo wê ji dev dînê xwe helbet qerin. Lê heger hûn îbadet ji Rebbê Muhammed re dikin, dîn dînê Allah e, ê Xwedêyî sax e heta hetayê ebedî ye. Naxwe divê ku hûn ji dev dînê xwe neqerin. Ha kî ji we dev ji dînê xwe biqerê, fesewfe yatîllahu biqewmin, wê peyre xwe Teala qewmekî wilo bênê, yanî ma qey êdî ku we dev ji dîn qereha, êdî wê xwe Teala kesî newênê ku xwe bi dînê Xwedê bigirin. Na, hema hûn we dev ji dîn qereha jî biqerin, wê xwe Teala piştî we re qewmekî bênê, Ku ev qewm yuhibbuhum, Xwedê jî hez wa bike, we yuhibbunehu, ew jî hez Xwedê bikin. Ha Pêxember dibêje aha behsa vî qewmî dike. Erê. Ew qewm ezilletin alel mu'minîn A li hember mumina ewlo zelîl in, şefqet in, merhemet in xwe kêm dikin, lê aîzzetin alel kafirîn. Lê li hember kafira ajda hîna. Yanî kafira merhemet û şefqetê li kafira nakin û bi wan re herb û cîhadê dikin. Li hember hev, li wara hev du a zelîl in, kêm in, bi şefqet û merhemet in, lê li hember kafira jî a ezîz in, a serdest in. Û yucahidûne fî sebîlillahî û di riya Xwedê de çi dikin? Cîhad û xebatê dikin. Navê Xwe Teala pesnê wî qewmî didê bi çi? Dibê Xwedê jî hez wa dike, ew jî hez Xwedê dikin. Çima? Dibê ji mislimanan re a zelîl in, lê li hember kafiran a dijwar in û cîhadê dikin. Ha naxwe misliman wê bi çi hez Xwedê bike û Xwedê hez wî bike? Wê cîhadê bike. Ê medem ji cîhadê qera ye. Û wela yexafûne lewmete laîmin û dibê ku ji lewma lewmekara jî netirsin. Naxwe mislimanê heqîqî dibê ku ji lewma lewmekara netirsê. Nebê wela wê filan kes vê lewmê li min bikin, kafir wê halo ji min re bêjin. Bila bêjin. Ji loma loma kar e divê ku em netirsin. Ê îro çima em di vî halî de ne? Ji ber ku em cîhadê nakin û em ji loma loma kar e ditirsin. Ya û ji ji tirsê kafir e em newêrin ayetê cîhadê bêjin. Em newêrin behsa nuxmandinê bikin. Em newêrin behsa tiştê ku Xwedê gotiya em gelek tişta dibêjin. Mesela di îslamê de çar jin helal in. Divê ku ez bêjim wê kafir henekê xwe mekin. Di îslamê de behra mîrasê a keçika yeka a kurika di doya. Tu dê ku ez vê bêjim wê henekê xwe bi îslamê kin. Bila henekê xwe bikin. Tiştê ku Xwedê gotiya me hemû a bêjin, em ji tirsê wan em newêrin bêjin. Divê ku em ji loma loma kara em netirsin. Em wî dî gelek tiştê weke wî. Aha. Wela yexafûne lewmete laimin. Ji loma loma kara jî Netirsin. Tenê munafiq çi dikin? Ji lomê kafira ditirsin. Heger munafiq be, mislimanê heqîqî bê, Wê cîhadê bikê. Wê serî li ber Amerîka û Îsraîl û NATOyê rakê. Divê got ji NATOyê netirsê. Bila dewleteke misilman a piçûçik jî bê, bila bi kevira û pelqoskê jî bê, bila bi çiftê jî bê, bila bi tîr û kevana jî bê û bila kafir NATO bila bi atoma bê û bila bi sîlahê nukleer û fûza û her teqlîd sîlaha jî bin, gava misilman heqîqî li hember va kafiran cîhadê bikin, li hember vê NATOyê cîhadê bikin, wê Xwe Teala zafer û alîkariyê wê bidê misilmanan. Wate ku bi rastî bê ha cîhadê bikin. Ji loma li mekane ku netirsin. Wê Xwe Teala alîkariyê wê bikê. Lê wadê ku ne misilmanê heqîqî bê, munafiq bê, bi devê xwe dibê ez misilman im lê di nava xwe de hevalê kafira ye û li ber deriyê kafira digerin. Ew wê bêjin heyra wela qeweta me nîne em ê çira em ê bi NATOyê re herbê bikin ne sîlaheke me heye ne teyareke me heye ne filanekî me heye ne uydiyeke me heye ne nukleer sîlahê me hene ne atomê me hene ne fûzeyê me hene ne kîmyasalê me hene wela Amerîka û Îsraîl sîlahê wê zehf in em nikarin bi wan re herbê bikin ê yê hinceta xwe wile hênin ê na xwe ka em ê çin xwe ji wan re kêm bikin û NATO û qanûnê we hemû ji xwe re îmze bikin teqene bela xwe li me nedin. Ya û tu wilo bikê jî wê bela xwe li te dê û tu wilo nekê jî wê bela xwe li te bidê. Îla wê hincetekê li te ênê. Heke ne wilo bane ê pane ev ji roja ku NATO ava bûye gelena xwe dewletên misilmana ketine binê NATOyê de gere ji binî zerar nehatane serê dewletên misilmana. Ya di binê NATOyê de ne. Heke bi ra kafira qenciya misilmana bixwestana a ji misilmana re samîmî bana a qenc bana gere na xwe dewletê NATOyê dewletê misilmana ku di binê NATOyê de ne gere piça belayê bi serê wa de nehatibana. Tu dimêzênî ku vaya kafira ewil bela xwe li va dewletê misilmana ê ku di binê NATOyê de ne NATOa wa qebûl kirine ewil bela xwe li wa didin. Ê her wê bi te re neyartiyê bikin. Ê hema tu jî bi mêranî ware û cîhadê bike û ji binê natoa wa derkevin. Hey wê bi we re herbê bikin. Tu derkevê te dernekevê bi we re herbê bikin. Êdî ji bin hukmê wê derkeve, daqene bi serfîrazî Xwe Teala alîkariya te bike û tu bi ware cîhadê bike, hingî wê Xwe Teala zaferê û bidê me Mislimanan. Ha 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 zalîke ha evan tiştê ku me gotin. Mezin wê xwe Teala qewmekî wilo bênê ku Xwedê jî hez wa dike ew jî hez Xwedê dikin. Li hember mislimana a zelîl in û li hember kafir a dijwar in. Cîhadê diriya Xwedê de dikin û ji lomal û mekara natirsin. Ha evan tişta fezlullahî evana qenciyê Xudan in yu'tîhî men yeşâ Xwe Teala kê bixwaze didê wana Wallahu wasi'un elîmun. Xwe Teala dana wî a berferaha zehf a û elîm û bi her tiştî zanê ka kî ehl a, kî ne ehl a, kî ehlê Xwedê ya, kî ne mislimanê heqîqî, kî heqîqî mislimanê Xwedê pê zanê. Îdî çi zemanê ku Abdullahê Kurê Selam got ya Resûlê Xwedê qewmê me ev Abdullahê Kurê Selam wextê ku misliman bû ev jî alimekî Yehûdiya bû. Alimekî Yehûdiya bû. Zaf bi qedr û qîmetê wî jî di nav wa de hebû. Zaf xatirê wî digirtin. Piştî ku ev Abdullahê Kurê Selam, ev alimê Yehûdiya û çend hevalê xwe misliman bûn, êdî Yehûdiyan neyartiya wa kir, terka wa kirin. Êdî goya Resûlê Xwedê got qewmê me terka me kirin. Dev ji me qerehan. Heta niha hej me dikirin. Êdî Xwedê Teala ev ayet nazil kir. Got, Innema weliyukum Allahu. Got, Gelî Mislimanan, meznê we, dostê we, hevalê we Allah e û Resûluhu wellezîne amenû. Weliyê we, meznê we, dostê we kî ye? Xuda û Resûl û ewanê ehlê îmanê ne. Bila qewmê we Yehûdî bila terka we bikin. Ew ne dostê we ne. Xuda û Resûl û ehlê îmanê ku dostê we ne. Ehlê îmanê ku kî ne? Ellezîne yuqîmûne selate, ewanê ku limêja xwe dikin, we yu'tûne zekate û zekata xwe didin, we hum rakî'ûn û her tim a ji Xwedê re a ditirsin û ehlê limêjê ne, limêj dikin. Û ji Xwedê re xwe tewênin, xwe nizm dikin. Ha ev in weliyê we, ew kafir ne weliyê we ne, bila dev ji we biberin. Ha. Wa men yetewella Allahe we Rasûlehu, kesê ku Xuda û Resûlê wî bike welî ji xwe re, wellezîne amenû, û wayê mu'min, Xuda û Resûl û bawermenda bike weliyê xwe, wê Xwedê alî wan bike, wê alîkariya wa bike, Fe inne hizballahi humul galibun. Hîzba Xwedê yanî terefdarê Xwedê, partiya Xwedê humul galîbûn, ew in ê ku ê bi ser kevin. Çima ew ê bi ser kevin? Ji ber ku li nesrî îyahum wê Xwedê alîkariya wan bike. Erê naxwe. Bila em Xuda û Resûl û bawermenda em bikine mezinê xwe, îlla em wê Xwedê Teala alîkariya me bike. Wê çilo alîkariya me bike? Pane ti sîlehê ma mezin nînin. Eskerê mezin eskerê Xuda ne. Xwedê Teala eskerê erd û asîmana hemû destê Xwedê de ne. Heywanat, ba, her tişt destê Xwedê de ye. Xwedê Teala Wê bi her hawayê alîkariya min bila sîlehê me li ber çav nebin. Tamam tiştê ji qeweta me tê bila em ê em ê bikin, em ê leb bidine hev. Ha îdî got hew îdî ji qeweta me sîleh hatin. Ne got sîlehê me hene em ê neşixulînin. Tişta ku heye tu bişixulîne û netirse here cephe li hember kafire herbê bike wê Xwedê Teala bi hawayekî wê zaferê bidê te. Wê bi çi awayê zaferê bidê te? Hema bila fûzayê bi ser te de bişênî. Bila kîmyasalê bişênî. Ma ba ne destê Xwedê de Xwedê Teala wê karê bakî firtonekê rake ku ew fûza wa li wa vegerê. Ma nikarî. Ba ma ba ne destê Xwedê Teala de. Ba destê Xwedê de. Dev ji hemû tiştî mîqrop. Ew mîqropa ku bi çavan nayê dîtin. Ew însanê, ew kafirê ku li ber rûniştê ku pêl dûmê bike fûzayê atomê ser te te bişênê, Xwedê Teala gava mîqropekê, mîqrop ne destê wî de, belê gava wê mîqropê bişênê nav xwîna wî, wî nexweş bike ava wî şeht û pûç bike, ava nikare pêl wê ew bike. Êdî Welîlahî cunûdus semawatî wel erzî, eskerê erd û asîmana di destê Xweda de ne. Erê. Bi kelmeyekê Xwedê Teala karê xelebetiyê li wan bike. Yekî gotiya sorî kim ne zehf önemli ya Hüseyin. Bila bipirsin. Delikanlı adam. Bipirsin. Hê nepirsiye. Nasê. Kerem ke bipirsim. Pirsa xwe binivîsêne. Tu bi kurdî karibê binivîsênê, em dixwazin tu bi kurdî binivîsênî. Heke tu bi kurdî nizanibê, êdî hingî bi tirkî binivîsêne. Belê. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey wahê ku îman anîna, la tettexizûllezîne ettexezû dînekum huzwen we le'iben, Wanê ku dînê we henekê xwe pê dikin û bi dînê we dileyîzin, ha wanê wilo ku kî nin? Ellezîne ûtûl kîtabe, ewanê xwedî kîtab in, mîn qeblîkum ê beriya we, yehûdî û fileh in, wel kufara û wan kafir û muşrika, ha vanê wilo ji xwe re negirin ewliyaa, wa negine dost, wa negine heval, wa negine mezin, wa negine serok ji xwe re. Mezin xwe teala dibê evan kafira, Evan Yehûdiya, evan Filaha, evan Muşrika henekê xwe bi dînê we dikin. Bi dînê we dileyîzin û hûn jî radibin wa dikine mezin û serokê xwe. Wettequllaha, teqwayîya Allah bikin, ji Xwedê bitirsin, yanî dev ji mezinatiya wa biqerin, mezin wa nekine mezinê xwe. În kuntum mu'minîn, heger bi ra hûn bawermend bin, Dev ji mezinatiya we biqerin. Mana wê çi ye? Ku hûn wan bikine mezinê xwe, hûn dev ji wan neqerin, hûn ne misliman in. Îmana we ne rast. Heger bira hûn di îmana xwe de hûn rast bin, teqwayiya Allah bikin û wan nekine mezinê xwe. Ê ha niha em misliman, em kafira dikine mezinê xwe an na? Mezinê mislimana ku ji xwe ve dibê em mezinê mislimanan e, kafira dikine mezinê xwe an na dikin? Ê na xwe ne em ne mislimanê heqîqî ne. Tirk dewleta îslamê nîne. Got dewleta îslamê hebana wê bi serê xwe bana û wê meydan ji Amerîka û Îsraîl û ji NATOyê re xwendibana, wê serî li ber NATOyê rakiribana û nediçû li ber deriyê Ewropa û NATO û Amerîka û Bîleşmîş Mîlîsine nedigeriya û qanûnê wan îmze nedikirin û netanî di nav xwe de li ser miletê xwe tetbîq nedikirin û wê meydan ji wan re xwendibana û serî li ber wan rakiribana heta ku Xwedê Teala zafer dabane îslamê. Pirsa xwe kiriya? Bele şey. Bele. Bir insan bana dedi, neden Hazreti Adem'in çocukları birbiriyle evlendi? Evet. Bu çocuk günah zina değil mi? Nasıl inanç dedi. Allah daha çift yaratabilirdi. Evet. İnsanlar bu duruma inanmayıp Allah'a, İslam'a inanmıyorlar dedi. Evet. Ve ma çima? Çima zarwê Adem bi hev re dizewicin? No. Aha. Yanî her wekî bila Xwedê Teala weke bê Adem û yekî tê xuliqandibana û herekê pîrekek ji wan re çêkiribana û bila zarekê wan bi hev re cê zewicîbana. Aha. Ma hûn ji Xwedê çêtir zanî. Yanî Xwedê Teala nizanê çilo çêkê, hûn şîreta li Xwedê dikin. Hûn ji Xwedê re yanî Xwedê Teala bîra halo nedibin. Xulqiyet, çêkirin bila çi çêkê çi çênekê em weke Xwedê zanin. Qey me xwe çêkiriye. Qey me erd û azman çêkir. Qey me çavê xwe çêkir. Qey me mîjiyê xwe çêkir. Qey me guh, çav, bêvil, dest, neynok, kezeb. Qey me çêkiriye. Ma ne xwe te ew ji xwe re çêkirin. Na. Yanî Xwedê Teala xweşik nizanê bîra Wê tiştê nabe, bîra tiştê qençtir û baştir nabe, em bîr dibin. Xwedê me çêkiriye wî de em şîreta li Xwedê dikin. Mesela ev telefona ku niha yekî çêkiriye, ev telefon şîreta li muhendisê xwe bike bê min hal wî çêka. Ewil ev telefon tune bû. Ev telefon rabe, ev programa telefonê şîreta li xweyiyê xwe bike bê min hal wî çêka. Te çima ez hal wî çênekirim? Em Xwedê em ewil tune bûn, Xwedê em çêkir neydi em şîreta li Xwedê bikin, ma te çima halo nekir? Te çima di Adem, di Hawa te çê, di însan te çê nekirin? Bê Xwedê Teala çilo xwest mexlûqatê xwe çêkê wilo çêkê. Xwedê Teala ji min û te napirsê ka çilo çêkir. Xwedê wilo xwestiyê wilo çêkê. Û dibê ma ne zina ye. Zarwê Adem bi hev re zewicîn ma ne zina ye. Yaw çi zina ye bê çi ne zina bê kî wê qerarê bidê ez û tu qerarê nadin. Piştî ku Xwedê ew zina qebûl nekiriye, nekiriye. Ê ma niha em însanê dinyayê em bi hev re dizewicin. Ê dîsa hemû zê Adem û Hewa ne çima ew ne zina ye? Ji bo ku Xwedê Teala ew zina qebûl nekiriye. Lê ku ji eynî dê û bavê niha em ji eynî dê û bavî di malekê de ji dê û bavekî ne xwe û bira bi hev re Bizewicin ew zina ye, rast e. Xwe Teala ew zina hesêb kiriye. Lê tu bi ha keça amê xwe re, keça xatîka xwe re, keça matka xwe re yan yeke xerîb re aqrebana te yî dûr tu bare dizewicê Xwe Teala ew helal kiriye ew ne zina ye. Got Xwedê ew heram kiribana îdî ew ê bibane zina û kîjan serbest kiribana ew ê nebibane zina. Yanî çi zina bê çi ne zina bê çi helal bê çi heram bê wê Xwedê vê qerarê bidê. Ez û tu em vê qerarê nadin. Ez û te nikarin vê qerarê bidin. Ka dîsa bixwîne. Bir insan bana dedi neden Hazreti Adem'in çocukları birbiriyle evlendi? Ha, em li vir bisekinin. Çima zarvê Adem bi hev re zewicîne? Çima bi hev re zewicîne? Ê Xwedê helal kir. Ma insan ne yê Xwedê ne. Xwedê Teala izna wa da ku bi hev re bizewicin. Piştî ku Xwedê izin da. Ku Xwedê izin neda bana bi hev re nedizewicin. Ji ber çi bi hev re zewicîn? Ji ber ku Xwedê izin daye. Ê îdî tu karî îhtîrazê li izina Xwedê bikî. Vaya ha ev telefon ya min e. Ez dibêjime yekî here vê telefona min bişkêne. Telefon ne ya min e. Ez dibêjim vê telefona min bişkêne. Tu karî bî ma çima tu izina wî dê? Yaw telefon ne ya min e. Ez karim wilo jî bidimê de. Ez karim bifiroşimê de. Ez karim belaş bidimê de. Ez karim vê bişkênim. Telefon bê izina min herê bişkênê, bê izina min herê bişkênê, tu karê jê re bêjê ma te çima telefona wî şikand? Yaw ez izina wî didim. Tu karê ji min re bêjê ma tu çima izina wî didê? Yaw ez jê re izin didim. Ma te çi jê te? Serê te jê te çi? Rebbê alemê izina wa daye. Çima zewicî? Ji ber ku Rebbê alemê izin da. Ê ê were wê izina wî qebûl neke. Bê o însana bîr ned cewab vermem lazim. Na ev e cewab ev e. Êdî berdewam ke eynî ji wê dira got mayî. Her wekî bi vê cewabê qebûl nebû. Bila qebûl nebû. Bu çocuk günah zina değil mi nasıl? Ha ma ev zewaca wa ma ne ma ne zina ye. Ana Zinabûn û nezinabûn kî wê qerarê bide? Zina çi ye? Zina çi ye? Gere ewil em zanibin zina çi ye. Hevaltî ke ku Xwedê û pêxember qebûl nekiribê, zilam û pîrek, zilamek û pîrekeke ku Xwedê Teala hevaltiya we bi hev re qebûl nekiribê û rabin hevaltiyê bi hevdû re bikin ha ew zina ye. Gava Xwedê hevaltiya we qebûl kir, Têkiliya we û destdana we, têkiliya we bi hev re qebûl kir ew ne zina ye. Yanî zinabûn û nezinabûn wê bi çi fêm kir? Xwedê Teala helal kiriye ku ev zilam û ev pîrek bi hev re bizewicin, têkiliyê hev dûre bikin. A. Qebûl kir. Li xweşiya me were, li xweşiya me newê. Piştî ku Xwedê izin da ku ev zilam û ev pîrek min izin da ku dest bidine hev, ew ne zina ye. Mesela yek peçe amê xwe re hevaltiyê bike, bizewicê. Xwedê Teala helal kiriye nekiriye? Kiriye. Ev ne zina ye. Li ba xelkê çiqa nexweşî bê me neçi ji wa ye. Got Xwedê heram kir ev zilam û ev pîrekê henê bê nîkah welo xerîb ne tiştekî hevdû nî. Bê nîkah dest dane hevdû welo bi riza her du aliya jî bê. Dest dane hev, bi hev re ştexilîn, bi hev re xeber dan, têkilî bi hevdû re kirin ew zina ye. Welo got bi dilê wa jî bê ew zina ye. Çima Xwedê Teala ev destûr, ev hevaltî destûra vê hevaltiyê nedaye, ew zina ye. Zinabûn û nezinabûn ez û tu qerarê nadin. Bê ma ne zina ye. Yaw Xwedê zina qebûl nake, ez û tu em ê ez û tu em karin zina qebûl bikin. Nasıl inanç? Ew yanî bawerîke çawa ye? Ha, ev bawerîke çilo ye? Baweriya ku Xwedê gotiye. Baweriyeke ku Xwedê gotiye, tu dixwazê bawer bike, dixwazê bawer neke. Xwedê Teala ev helal kiriye. Ê ma î bi serê te nakeve, nakeve, bila nekeve. Ji te re belkî zid were. Piştî ku Xwedê qebûl kiriye, wê Xwedê Teala qanûnê xwe wê ji min û te bipirsê yan wê ew ê qerarê bidê. Wê ji te bipirsê ka filan ez vê qanûnê, vê vî tiştê helal bikim yan haram nekim. Ka me li zewqa te tê yan na. Heke li zewqa te were ez ê helal bikim, li zewqa te newê ez helal nakim. Wê xwe Teala ji min û te pirsê yan na. Wê dînê xwe li gorî xwe çêke, wê dînê xwe ne li gorî min û te çêke. Allah çift yaratabilir ni. Ha, e piştî ku Xwedê bila xwe Teala du heb çêkiribana. Du zilam û du pîrek. A, du zilam du pîrek bila çêkiribana, wî dî wî zilam wî wî pîrekî wî Adem û Hewayê dî ew Adem û Hewayê dî bila hev du re bizewicîne. Piştî ku Xwedê wilo nekiriya, piştî ku Xwedê wilo nekiriya em ji Xwedê çêtir nizanin. Piştî ku Xwedê halo çêkiriye ya qenc ev a. Piştî ku Xwedê halo çêkiriya, Xwedê çilo çêkê ya qenc ew a. Ha, Xwedê Teala çilo çêkê ya qenc ew a. Erê. İnsanlar bu duruma inanmayıp Allah'a, İslam'a inanmıyorlar dedi. Ha, bila bawer nekin. Ne lazim e her tiştê ku Xwedê gotiye xelk bawer bikin. Tiştê ku Xwedê gotiye yanî îlla wê bi serê hemû însana be çê tiştekî wilo nîne. Yanî tu dixwazê bawer bike, tu dixwazê bawer neke. Tu dixwazê wî tiştê Xwedê qebûl bike, tu qebûl bike, tu wê Xwedê ji te razî bê, wê te bike cenetê de, tu razî nebe, tu îtîrazê lê bike, cehenem ji te re heye. Dewra te Hezret dewra Hezretê Mûsa ya Salih wa Xwedê mucîze eşkere eşkere şenê we den bawer nedikir. Ne lazim e yanî Îro. însan heye ku bimire here wê dinyayê cenet û cehenemê bi çavê xwe bibîne û dîsa Xwedê wî bêne vê dinyayê dîsa wê ser kufra xwe vegerî. Yanî got bê însan îlla wê bawer bikin na. Eva ev ayet xwe Teala Quran şandî hinek bawer dikin hinek bawer nakin. Ayetê Quranê na hinek însan bawer dikin hinek însan bawer nakin yanî got bê wela her tiştî bila Xwedê wilo bike ku her kes bawer bike tiştekî wilo nîne. Ji bo ku el mêş dikim demek ev camêr dişuxile li deverina îcî ji bo ku el mêş dikim pirsa ji min dikin her wek ya wê dî mêj nakin yê dora wî. Belê yaw kinê wê em ê halo bêjin Xwedê di mulkê xwe de esil ew e çilo çêkê ew wê çêkê ji ber ku Xwedê halo çêkiriye wilo qerar daye wê wilo bê. Erê. Êdî hikmeta wê çi ye? Helbet hikmetê wê yani ew çi na em ne lazim em zanibin. Xweda di mulkê xwe de jî serbest e. Xweda di milkê xwe de serbest e. Weke niha tu çê şirketekê, quralê wê şirketê hene, qanûnê wê, prensîbê wê şirketê hene. Tê hesabê te tê wê şirketê mênê tê bişewilê, nayê hesabê te tê derkevê. Tê ji wê şirketê derkevê. Ha êdî qanûnê Xweda di kaînatê de ev in. Xwe tena kaînat halo çêkiriye. Keyfa te ji vê kaînatê de tê, tê tê de mêne. Keyfa te nayê ji vê kaînata Xwedê derkeve. Ê tu nikarî derkevî. Tu herî ku dê erd erda Xwedê ye, ezman ezmanê Xwedê ne. Ev sêva Xwedê ya, taamê ku Xwedê çêkirina, fêkiyê ku Xwedê çêkirina, şînî û geya û dexleyê ku Xwedê çêkirina. Keyfa te tê tê bixwe. Keyfa te ji vê ava Xwedê re nayê, tu bê ava bi çima halo ye. Ê aveke ji xwe çê, ji wê çêtirê dî tu ji xwe re çêke. Keyfa te ji vê sêvê re nayê, sêveke ji wê xweşiktir tu çêke. Keyfa te ji çavê Xwedê re nayê, çavne ji wê xweşiktir tu çêke ji xwe re. Yanî Xwe Teala çê kiriye. Keyfa te tê, ev e keyfa te nayê, her ji xwe re hinekê çêtir bibîne. Qanûnê Xwedê jî eynî wilo ne. Helal û heramiyê Xwedê jî wilo ne. Qîma te tê, ev e qîma te nayê, her ji xwe re qanûne dî çêtir bibîne. Ya êdî got qanûnê Xwedê qebûl neke, êdî cezayê te jî cehneme ye. Yekî yekî em xelet fêm kirine Seyda bê Selamun aleyküm Hazreti Adem'in çocukları ikiz doğmuştur. Bir kız bir erkek ve Habil ile Kabil arasındaki düşmanlık orada da kendini gösterdi diye biliyorum. No ne wilo ye. Kabil benim kardeşim Habil'in kardeşinden daha güzel ben kendi kardeşimle evleneceğim diye Allah'ın emrine karşı gelmiştir ve Hazreti Adem'in onu ikna çabası olmuştur. Yanlış mıyım Seyda? Na ew xelet e. Mesela Qabîl û Habîl ne li ser xwehê û zewacê û filan mêvan bû. Xwe Teala emir kir ku herkes sedeqeyekê bidin. Ji Xwedê re qurbanekê bidin. Yek jê cuhtkar bû ehlê çandiniyê û şînî wa bû û yek jê jî şivan bû ehlê zîraet û filan bû. Her dua herkê qurbanek ji Xwedê re da. Yekî ji malê xwe yê qenc, paqij, ê temîz, ê bi qîmet anî ji Xwedê re kire qurban. Habîl, Habîl şivan bû sêda. Yek şivan bû. Habîl şivan bû sêda. Erê. Û Qabîl yê zîraetê bû sêda. Êdî yê xwediyê zîraetê, zîraeta pîs. Bele. Ya kêm. Ya pûç, yanî ya ku kêrî wî nedihat. Ew anî kire qurban. Û Habîl Û Habîl jî beranekî qenc. Heywan şivantî ew dikir, heywan xwedî dikirin. Wî jî beranê qenc, heywana qenc kîjan e ew anî qurban kir. Ê xwe Teala ya qenc qebûl kir. Ya qenc qebûl kir, ê dî qebûl nekir. Ê gava ji wî qebûl kir, jê dî qebûl nekir, ê dî hesed jê stand. Got çima Xwedê ji min qebûl nekir, ê ji te qebûl kirî. Ê bila te jî te zîraeta xwe qenc, dexla xwe ya qenc. Çandiniya xwe ya qenc danîbane kirbana qurban wê Xwedê ew jî qebûl kirbane. Te ya malê xwe yî pîs te qîma xwe pê nedanî tu tê ji Xwedê re qurban dikî. Ê Xwedê wê qebûl nake. Ha heseda wa ji vir dest pê kir ê got îdî ez ê wî kujim deqena îdî qurbana min qebûl bibe. Ez ê ez ê wî bikujim ha ji vir dest pê kir. Ne ji mesela xwehê û xweşikatiyê û zewacê û filan mêvan ne ji wê meseleyê. Ev meseleke xelet e, dina milet de bela bûye. Kurban meselesi yüzünden kavga ettiklerini biliyorum ama orada da Kabil sorun çıkartmıştı. Na ji mesela qurbanê ye. Mesela keç û xweha û filan mêvan ew nîne. Belê. Habil Kabil düşmanlığı qurbandan dol qurbandan hediyenden dolayı oldu. Belê, eynî ser wê ye. Ser qurban. Mes Qur'anê de eşkere. Qur'anê ayet heye seyda. Bele seyda ayet xwe heye. Ha bay mesela Avay surete Maida ayet 27 heta sû yekê. Med biçe. Dibe ya Muhammed ji wan re behsa Wetlu aleyhim nebe ebney Adem bilheqî ji wan re serpêhatiya her du kurê Adem bi rastî ji wan re bêje. Mesela wan çi bû? Iz qerreba qurbanen. Her du herekê qurbanek ji Xwedê re dan. Yanî sedeqeyek, qurbanek. Fetuqubila min ehadihima Qurbana yekî hate qebûlkirin welem yuteqebbel minel axirî ji ya dî nehate qebûlkirin. Ê wextê go ya yekî qebûl bû ya yekî qebûl nebû, evê go qebûl nebûyî qale go leeqtulenneka go ez ê te bikujim. Êdî wî jî cewab da go heyra innema yeteqebbelallahu minel mutteqîn go Xwedê Teala ji ê mutteqîn qebûl dike yanî tu ne mutteqîn î loma Xwedê qebûl nekiriye. Mesela go ez ê te kujim deqenî lê Xwedê ji min qebûl bike. Mesela çi? Tamam. Guazê te bikuşim deqena qurbana min were qebûlkirin. De ez tenê bimînim. Mesela ku ez û tu ne îdî ya te qebûl dibe ya min qebûl nabe. Îdî ez ê te bikuşim ji ber ku îdî ez tenê bimînim ya min qebûl bibe. Îdî birayê wî cewab da ku heyra Xwedê Teala ji muteqiya qebûl dike. Tu ne muteqî, teqwayî bike deqena Xwedê ya te jî qebûl bike. Qenc ba, baş ba, deqena Xwedê Teala ya te jî qebûl bike. Ya baş malê qîmetlî bida deqena Xwedê Teala ya te jî qebûl bike. Û rabûyî dî çi kir? Got heyra got destê xwe dirêjî min bike got min bikujî jî got ê min ez te nakujim ez ji Xwedê Rebbê alemê ditirsim. A mesele ev e, behsa keça filan xweha bêvana û zewacê nake. Mesele ev e. Hayvanlar aleminde cennet cehennem var mı? Onların arasında da şeytanlar var mı seyda? Na, nîne. Cennet û cehennem ji însan e û cinan re ye û ji xwe melayket bêguneh in, ew jî hene cennetê. Melayket wê di cennetê de xizmeta mislimanan bikin. Cennet û cehennem ji ê ku emir ji wan re hatiye ku kî ne ku însan cin in. Halê belê çend heb heywan hene ku dibê wê ew jî hene cennetê. Mesela devaha Hezretî Salih, Hudhudê Hezretî Suleyman, ez ji te re bêjim. Qissayê Eshabul Kehf. Qissayê Eshabul Kehf çî dî? Ewlo dîsê heywan hene got bê ev jî hene cenetê wekî dî heywan roja qiyametê piştî ku qisas ji wan jî hate hilandin wê xwe Teala wa bike ax wê tune bibin. Wî di kafir jî wê bi çava kevinê bê wey xwezî ya leytenî kuntu turaben wey xwezî em jî bibane ax weke va heywan em tune tune bibane û em neçibane cehnemê. Bilmediğim her soru size soracağım seyda hatamız varsa düzeltirsiniz. Belê baş e ser çava re hevalê me birayê me em kêfxweş in pirsê xwe bila bikin em bin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û xwesin her jî Allahê min û Rabbê alemê ye.